Evê pirsê ya bersiva Îranê ji bo nameya Donald Trump Serokê Amerîka ji Amerîka Birêz Şivan Barzanî çavdêrê siyasî dê li gel me be. Dê zêdetir niqaş li ser vî babetî keyn Birêz Şivan tu gele bi xêr hatî. Bila ji daxuyaniya dawî ya Trump em dest pê bikin ku renge mirov dikare bêje weke gefekê tê dîtin li ser Îranê. Cidî ye li ser vê yekê yan ne ku dibêje dê tiştên xirab rû bidin eger bi danûstandinan li hev nekin li gel Îranê? Ev e teknîkên ne stratejî ye. Bawer nakim Trump şertê Îranê bike. Trump zûrtir îhtîmal ser aboriya Belê. Zûrtir Trump ev e heme teknîk e ne tiştekî stratejî ye. Ev e hêrişet kete ser Îranê. Çunku Amerîka daxwaza Amerîka li Îranê sê tiştê giring e. Yek ke çekê newewî dirust neketin. Ew e Îran roja ewil ke Trump derçû hîç wextek em nayêlin Îran çekê newewî dirust bike. Duem Amerîka nevêt Îran qudreteka mezin li herêmê de li Rojhilata Navendî de çunku Îran teqrîben 90 milyon nefer e qudreteka wesat e. Amerîka daxwaza wê ew e ku Îran tedaxulê siyaseta Rojhilata Navendî neketin. Û ya sêyemîn jî bi fikra min li ser Îsraîlê ye. Amerîka Nevê Îran qudreteka hinda serbazî bi dirustî hebîtin ku tesîrê ser man û nemana Îsraîlê biketin. Bes ya min fikra min ev tiştê ku Trump dibêjî ne tiştekê ew e ew bes vê herişe bikete bo ew e Îran bê guftugo digel Emrîka biket bo kêşa çekê newewî. Baş e. Berêz Şivan, dê şey nizam dîmenê wî rawestaye lê dengê we dirust gihêje me. Xwezî dîmen jî yanî yê baş be. Ê temam e niha. Berêz Şivan, dê şey bime behsê novaroka yanî bersiva Îranê ji bo Trump aşkira bûye ka çi tê de bûye bi rastî jî? Hêşta melûm niye ku çi tê de bûye. Trump kaxezek bo Serok Xameneyî nardiye li layê diplomatê Îmarata Erebî Federalî û Îranê caba we ya dayte ve bes ne layê Federala Îmarat çunku Îmarat û Siûdî û evane elaqateka stratejîkî dige Emrîka û Îsraîlê hey. Îran daxwazê li layê Sultan Umman ve wê re caba caba ev namayê bide te ve. Bes li ber hindêş Îran ne nevêtin diristê dige Emrîka danîşît kobûnewê biketin, guftugoyê biketin. Çunku Îran te rastî vê mitmayene dige Emrîkayê nemaye xas digel Trump çunku 2015 Trump bû ke li ew elaqata ke nemana çekê newewî li Îranê 2015 ke dige Obama pêk hat ke ew têk da. Ji li ber hindî Îranê ji bawerî digel Trump nemaye. Îca baş e eger wisa bîtin ke wate dê bi zehmet bîtin daxwaziyên Trump jî bi cih bîne. Bo nimûne behsa wê yekê tê kirin ku daxwaz hatiye kirin ku Heja Şe'bî hilweşîne. Daxwaziyeke her bi vî awayî be bo hilweşandina milîşyata bin. Ew hêzên ku wekaleta wê dike li navçeyê dê bo Îranê ya ya hêsan bîtin ku bi cih bîne. Ev e saleke zor e baş bû çunku wekî min gotiye te ew sê noqte giring ke Stratejiya Emrîka ew e ke yekek li wan e Îran hicamanî nebîtin ser qudreteka mezin ser Rojhilata Navendî de. Ev jî ew e ku xwe te dît şerê Îsraîlê û Libnanê ku Hizbullah zor zeîf be serbaziyan taze bê qudret e û Hemas jî her wetif û nemana Hafiz el Esed li Sûriye qudreta Îranê zor zeîf kiriye li Rojhilata Navazîn de. Bes li Heşdê Şe'bî ya Iraqê ew ji rastî wekî hikûmeteke di nav Bexdayê de, Amerîka daxwaziya wê ew e ku ew ev qudretê zeîf ke li beyn bibetin. Çunku heta ev çekdare mane Iraq bi hîç şêweyek seqamgîrî nabîtin û kêşa mezin ji nûke digel Hûtsiyê heye li Umanê ew jî li ser sebebê wê ev e ke Hûtsî. Îsraîlê hicûm kire Gaza, kehreba û av û derman lê qepat kirin. Hûsî yekek li ketbêjin layengîrê Îran e, ketbêjine praksiyê Îranê ye. Ewan îş dest pê kire ve li keştiyê belemên ser behrê û dron havêtine Îsraîlê de. Bica eveş yekek li qudreta Îranê ye ketbêjine hecamenî dike li herêmê de. Amerîka dixwaze we ve evê Îranê bi diristî zeîf ket nêrê ve. Amerîka du hindê niye ke mafê mirovan li Îranê bi quwet ke an sistemekê demokratî bît an sistemekê adilane bît. Ne, Amerîka bes vêt Îranê çunka hemil siyaseta Rojhelata Navendî ge Amerîka ev kêşa mezin ew ye ku ser qudretê ye ka aya Îran her qudreke da mezin hebê dê kontrol ke herêmê yan ne. Amerîka evê qebûl naketin. Baş e kak Şivan. Kewate yanî mirov pêşbîniya tiştekê wisa bike ji Trump ku hêzê bi kar bînît li hemberî Îranê gihîte wî radey? Ez bar nakim. Siyaseta dervey Trump li ser siyaseteka ke Îngilîzê bîsnê transactional relation yanî li ser hemil ser ticaretê û li ser aboriyê û li ser berjewendiya Emrîkê ye. Siyaseta cîhanê taze hemil ser bît real politics ke berjewendiya Emrîka çi ti daye ew e ew e. Ez bawer nakim bi hîç şêweyek Trump ev e bes teknîkê. Beriya niha jî bi armanckirina gelek ji serkirdeyên bo nimûne xwe li nava Îranê jî û li Iraqê li cihên ku serkirdeyên wê li wan welatên li Rojhilata Naverast hene. Tiştekî wiha cardin nayê pêşbînîkirin. Eger hat û em bêjîn gihîşte wî radeyê ku teslîm nebe. Îran ez bibûre bes Îranê derî qepan nekiriye bo nahiyê dîplomasî digê Emrîkayê ku bîne û bikete ve. Îran ew hêşta vê ev kêşe çunku Îran halê hazir nahiyê aborî de miletê ya rasî li hijaretî tijîtin. Îranê ew qudret nemaye Dîsa wekî caran bikarîtin li rahê Hizbullahê Libnanê bigirîtin û dostê nêzîkê we Beşir Esed wekî min gotiye te nema. Bes qudreta we taze maye li Iraqê û li Yemenê ye. Bes Emrîka bawer nakim bi hîç şêweyek çunku Emrîka halê hazir qudreteke rastî bera xwarê ve ya çêtin ya quwetir nabîtin ya zeîftir tibît bi hendê zûrtir xwe kêş li dewletên NATO rojavayê demokrasiyê li Ewropî û divêt îhtîmal xwe giring hemû li ser li Asia bidet ke Îngilîzî bijinin pivot to Asia. Rastî eger ev kêşa Îsraîlê nebe û ewe nebe belê Di rêkê de te Îsraîlê ku eger ew hêzê li dijî Îranê bi kar bînît. Bibûre? Di rêkê de te Îsraîlê ku ew hêzê dijî Îranê bi kar bînît eger rasterast Amerîka bi xwe jî nebît. Îsraîl pê nakarîtin bê Amerîka tesîrê mezin li Îranê biketin. Bes Amerîka tê pê asîtin zerbeka mezin li Îranê detin. Beye belê taze min xwend li reportekê de ke Amerîka qudreta xwe teyarê B-52 ewan dê karin tesîreka li bin erdî li çekê newewî Îranê bidin, zerbeka mezin lê bidin. Bes Îsraîl ew tawana niye halê hazir ke pêastîtin. Çunku rast e dê teyara dê pêastî lê de hinde sewarî xwe lê bide. Bes tesîreka mezin ku rejimê li Tehranê bête gorîn an serbaziyên çekiyên Îranê zeîf bike, Îsraîlê ew tawana niye. Tu bi xwe dibînî ke şerê Xaze hêşta Îsraîlê Hemas xelas neke. Di ku di şerê dike qudreteka wasata cîhanê de ke Îran e 900 milyon nefer e di pêastî şerê. Baş, Birêz Şivan. Amerîka ege tesîrê bike. Tu şey bû me bêjî ka ewlewiyeta Amerîka di vê demê de li gel Îranê, plana wê, tiştê ku zelal dixwazî çi ye, bo wê çi giring e? Bo wê ew giring e wekî min cenabê te gotî çekên newewî çunku halê hazir Îran qudreta wê heta 60 qudreta çekên newê Ûromiyên dibêjinê geştî eger hat û biya nuhat heta nuhat û 60 dê behsê çekê newewî bi diristî çêbike. Îranê zor zehmet e tu Îranê kontrol bike çunku Îran fikriyên roşinbîriyên. Scientistêt wan zor zireng in tê pewasin hemû wextê ev çekê dirust kin. Ew yekek daxwaza wê wekî min gotiye te ew çeke nemînîtin. Ew çeke çunku ev hat û Îran ew çekê newewî kefte dest da û balansa qudret ya Rojhilata Navasên dirisî dê hête gorîn, political landscape dibêjine û bawer nakim bi hîç şêweyek Amerîka îcazê bide te Îranê ev çekey dirust biketin. Bica li ber hindê niye û li eynên katî jî da ev şerê Xazayê dest pê kirdiye ve eger hat û Amerîka hicûm kire ser Îranê ez bawer nakim Siûdiye, Îmarat, dewletên Xelîcê, Faris bergiriya Amerîka bikin çunku bo ev şere li wan e li de eger hin mezin bibî dê belav bîte ve ser hemil Rojhilata Navendîn de bi zor tesîr. Li duwemîn îş eger hat Amerîka lê bide ne îlla ev şere dê zêde bî li Rojhilata Navendî de bes dê tesîrê li aboriya cîhanê biketin. Ev rûkenê li Amerîka nêzîkî 700 point zêdetir sehmê şerîkê Amerîka hat nexwarê aboriya wa tête xwarê. Ev ji hemil şerê Ukraynyanê û hêjta ew tesîra têke ew korona ku her dest pê kirê. Mica bi hîç şêwek ez bar nakim em Donald Trump hicûm keta serbazê ser Îranê biketin. Gelek spas bi te birêz Şivan Barzanî çavdêrê siyasî ji Virginia tu li gel me bûyî. Tu gelek bi xêr hatî. Spas bo te. Spasa te dikim. Muwefeq be.